Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê çîroka serkeftiyekî wek her çarşem em rohniyê davêjin lê ser çîrokek ji çîrokên keç û xortên me îro jî em ê behsa çîroka xortekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê li Holendayê karê modelê dike û di karê xwe de jî serkeftî ye. Omer Bekir. Ji kesên serkeftî di warê modelê û di pêşbirkeke Holendî ya modelan asta duyem dest xistiye. Ji bo ku em Omer bêhtir nas bikin, çîroka wî jî nas bikin bi riya telîfonê niha tevlî bernameya me dibe dema te xweş be Omer. Roj baş mamoste. Roj baş ji bo te û spas ji bo tevlîbûna te Omer ta ku em behsa çîrok û serkeftinên te bikin û pîroz be ku te xelata duyem yan asta duyem di pêşbirkeke Holendî bi dest xistibû. Siabê gelek spas û gelek memnûn im. Gelek spas. Ez jî li gel we derketim. Belê. Û şeref wallah. Belê em jî kêfxweş in. Omer destpêkê ka bo em em û xelk bêhtir te nas bikin. Gelo Omer Bekir ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye û ji kengî hûn koçberî wî welatî bûne Omer? Kerem bike. Ez Emer im ji bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê me. Belê. Taybetî ji gundê Helincê me. Belê. Ev bû Sê sal nîve min li Holanda û ez 2021 an de koçberî bûm. Belê, baş e. Omer, destpêka tu çûyî welatî çawa bû? Zimanekî nû bû, zimanê Holendî, civakekî nû bû, te çawa ew destpêka han dît, tevlîbûna te di nav wê civaka nû çawa bû, ziman ji te re zehmet bû yan na? Erê wala berê bi rastî pêşê ez bi xwe wek hemî ciwanê Kurd ez jî bi terîqê sefînê re derketim û min gelek rawestî dî li ser rêkê. Ez çûme Lîbya û Tûnis û Îtalya û Fransa û Almanya. Salê ez gihiştime Holanda. Ew jî salekê dirêj kir. Û talê li Holanda xwe bi rastî sala yekem min pir ez wasta bûm leano hemî tişt niye. Tu xwe tu kesekî nas nakî, ziman tune. Gelek zehmetî hebû walla. Te derbas kirin wan zehmetiyan û te ew ziman jî tu fêr bibû, tu pê diaxive û tu serkeftinan jî bi dest dixe. Omer em behsa karê te bikin, karê modelê karekî balkêş e û kêm kes yên ku vî karî dikin. Ji kengî tu derbasî vî warî bûyî, tu çawa derbasî vî warî bûyî em bêtir nas bikin. Erê walla. Bi rastî ez bi xwe du sal nîve min di mecalî model de ez û destpêkê min bi xwe ji de bi xwe bi xwe min dest pê kir û min rism bi terîqaka xweş da dixistin û deyê min cem min zoxê min di libs de û muxtelif bû. Belê. Û piştî min dest pê kir Ser social media rabû min gelek teşcî dî û gişkî min re got xweş e va tiştî tu dikî û min du sal nîv ne dest pê kirî erê wala. Aha. Ev kar çawa ye Omer? Yanî çi tê xwestin, tu çi dike? Wala min bi xwe pêşê silav min bi xwe xwe dest pê kir ema sala berê ji min re Keçikek tewasul bû min re ji şirketeke Holendî ye. Got me profîlî te dî tu gelekî ciwan î, tu gelekî şena xweş dikî. Dixwazî anî me re musabqatan de şarik bikî. Belê. Baş e ew têkilî bi te kirin ji bo dîtin ku ev kar ji te re baş e û tu jî ji wî karî hez dikî. Û biriya sosyal medya jî dixwe te ew guhdana te bi vî warî jî te belav kir wekî post û wekî dîmen wekî kar. Niha em behsa ew beşdariya te di festîfa di biborîn di pêşbirkeke Holendî tu beşdar bibû Omer û tê dijî te yê duyem derket. Em behsa wê pêşbirkê bikin, kengî bû, çend kes bûn yên beşdar, di tenê Kurd bû tê di. Erê. Bi rastî em xwe em مسابقه min tê de şer kir اقدم مسابقه في هولندا هي للمودلز يعني نافek xwe gelek giring heye li bajarê Holanda. Navê xwe Manhunt Netherlands 2025. Em 21 şexs bûn ji Belçîka û ji Holanda û cinsiyet muxtelif e ama daxil Holanda. Ez jî Kurdê tenê bûm û me musabqe dorê pênc mehan ber xwe da. Lano ne bes te herî musabqe çêkî û te şerê bikî. Lano pir tişt hene mesela Photoshop, training, ser social media te aktîv bî lazim e. Şert û mercên wê henên Omar. Erê. Belê. Her musabqek Ya şert û mercên wê bû aha ya yên şert û mercê vê pêşbirkê bû ku te aktîv be li ser social media mijarên photoshop berdewam bik di wan şert û mercan Omar. Erê ewno bi hemî ez çûm min war interview çêkir muqabile ez qebûl kirim û cem min tîşkek zehmetî di ziman de hebû sala berê bes eya ne eno sixintiyeke gelek mezin bû ji ber wanî min şare kir tê de û meha heftan vê hî sal berî meha berê Musabqa nîhaî bû em çûn û xwedanê min jî min re çûn û min merkezî di diya bir. Musabqa bi xwe ne bes ino te ke şexsiyan xweşikî ew ke cemaliyê til weceh û şexsiyê pir tişt hene walla. Aha ez ê behsa ez ê behsa van tişta bikim Omer. Ew ew tiştên ku gerek ba yê xort taybet ji ber diwarê tu xort û di vî warî de kar dike ew tiştên gerek li ba yê xort wekî karîn em bi erebî dibêjin muehîlat çi yên gewdî cesedî be çi yên zanistî be merîfî be çi ne ew ew tiştên ku gerek li ba wî mirovî hebe ta ku karibe derbasî vî warî be û di vî warî de jî karibe Gavan bavêje ji ber pir zehmet bawer im gavên destpêkê di vî warî de. Belê rast. Bi xwe zehmetî ew muahilat wek tu dibêjî ne bi şert ino tu perfect bî ew tişta ne rast e di mecalî model de lano gelek milet fêm kirine ku mecalî model lazim e tu mesela tûlî te ekonomî û tmanî او تكون كتير حلو بس هو تشان گشکین همین راستن. Aha. Yani ne şert û merc dirêjbûn çiqasî tu dirêj bi divê digilkî dirêj bi. Ev ne ne pîvan e. Ne ev tişta gişkî ne cuda ye. Ama yani mahilat cem te hebin ku tu kanibî ji karî model de bişxulî ku tûlî te heta lew qesîr ew twîl ew ente helo ew ma helo ede kul ma yanî ev tişta gişkî ne rast e. Tiştî ku te wextî dikevî misabqakê lecne heye ew lecna mutexesisa Belê. Bi tehkîm û Baş e Ew na baş e. Mesele ne ku dirêjbûn û kêmbûn û çiqasî gilkî xweşik be ta ku dikar vî karî bike. Hinek pîvanên wê henin, meayîrên wê henin. Ew lijna tehkîmê li gorî wan meayîran dihedidîn kesên ku wê kar bi ser bikevin di pêşbirkê de yan di çalakiyên modelê be. Li gorî te dît li wî welatî ew ew xalên herî sereke çi ne yanî tu ji sosyal medya fêm bike wek te berî hinekî got têkiliya te bi derdor hebe em bêjin bi erebî zewqekî te yî di warê xwekirina cil û bergan hebe ev in yên sereke yên ku ew dikin pîvan. Yan divê hinekî em bêjin seqafa te jî hebe ji bo ku bi giştî hebe ji bo ku ew komîte yan lijna tehkîmê te bibijirîne di pêşbirkê de jî û te qebûl bike ji bo ku tu beşdar bibe. Erê rast e. Bizabit wek te gotî di çalakiyên model de gerek يكون عندك خلفية بله بري جنب هبه كنت يعني انت تشتغل كموديل. بله بله. وخنجي ونيجي ملت لجنة تحكيم أو باش. شو ما كان. بله بله. أو يوش ترى حددك أو يوش زونك كنت كوري موديل دا. باش. أو ناب بشتا دنيرن بيبحثوا عنك. زونن إذا تدقرن دردورا تدقرن بكات أمرو تشاواي. أيوة بالضبط. باشه. عمر جبر الگۆری ئەزانم دووارێکی دن دخوێنێ لوی وڵاتی ژێر بێژن کولیەت القانون لوی وڵاتی یاسەیان نهات ساڵە دوویەم باوەرم. ئەرێ ڕاستە. ئەها نها پرسێک ئەزی گرێ بدم مژارا me û vê meselê. Li gorî ez dizanim welatê Holenda welatekî navdar bi guhdana xwe bi warê moda û modêl تا دوارê xwendinê jî bawerim derfet henin minhe henin akademî henin ev mejalê han ji bo kesên bixwazin vedike. Gelo çima tu derbasî mejalekî ji van mejalan nebû yên ku tu jê hez dike yan na mesele ku ev guhdan e û ev xwendin e. Bi rastî mamoste min bi xwe salê yekem lazim e tu li bajarê Holanda ziman bixwînî. Ev tişta jî lazim e tu mecbûrî tu bikî. Belê. Piştî min xwendinê xwe qedand ziman vê derê li Holanda û li Ewropa kamil şade gelekî girîng e. Gelek. Bê şade nikanî bişxulî. Belê. Û ji ber ez neketim mecalî model di terîqê xwendinê de lano model cem bi xwe eno ke şexef ke hîwayê. Belê. Berê jî astê ez gihîştmêkî di mecalî model de yani ne lazim ez em bixwînim. Baş e. Belê belê. Omer niha di warê we de di karê we de yê modelê tu rastî ti zehmetiyan tê di vî warî de? Çi zehmetiyên ku di vî warî de henin li gorî te dibîne? Walla mamoste zehmetî dane. Ama di karê model de çalakiyê model de zehmetiyê ku tu dibînî eger te ji ber berê te nekiribê te musabqat derbasî musabqatan çalakiyan nebûbî gelek zehmet e. Pêşiya kemîrê ji min be ino wala ye û ez kê bes herim erd şarik bikim û nîhayî û xalis. Bes ne wile. Cem te gelek tişt hene. Cem te muqabilat te re hene, lijne bi te re rûdinê. Te hemû teqîm dike û ji ber wê teqîmê derbasî astê bilind dibî. Belê. Baş e. Mijara sawa li ber kamîra ev jî divê hûn xwe li ser perwerde bikin ta ku hûn karibin vî karî berdewam bikin û bi ser bikevin. Yek ji wan xalên ku zehmetiyên rastî we tên Omer niha tu xalên ku alîkariya te kirin çi ne ew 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 xalên ku alîkariya te kirin di vî warî de yan kesekî hebû piştgiriya te dikir ta ku dikaribi di vî karî de berdewam bibe malbat be civaka derdor be. Erê cem malbat gelek ez pêş xistim û ez dehm dikirim di vî karî de. Cem hevalê min pir însan hene ji min hez dikirin rabû ez şeceh kirim ku ez di vî karî de û di vê çalakiyê de xwe hîn pêş bixim. Belê. Ema wekî dîn hemû li ser te disekinê. Leno tu bi xwe rabana wan dikî ka tu ji vî karî re dibî, tu ji vê çalakiyê re dibî ew nabî. Belê. Baş e, niha tu van serkeftinên ku ta niha te bi dest xistiye. Serketina di wan pêşbirkên modelên modelan yê wî welatî tu diyarî kê dike destpêkê de? Wala ez diyarî bi xaltê xwe dikim. Ew jî ciwanek me yê Kurd bû, hevalê me bû. Li Kobanê em hev re bûn. Ema di ev bû pênc sal ne winda ye. Xeber jê tune ne. Û ez û wî jî em bira xaltên bûn lê bes em wek bira bûn, em dil û rih bûn. Hêvîdar im ku baş be û zû nûçeyek xweş bibihîze li ser Omer. Baş e. Şîretên te ji bo her kesî ku dilê wan hebe derbasî warê modelê bibin ev karê balkêş û kêm in kesên ku di vî warî de kar dikin tu çi şîretan ji wan re dibêje? Rastî gelek ciwan xênce niha ez şîretê bidim wan gelek mir tewasil bûn. Gelek xortê me û keçikê me kurmanc dixwazin di vî mecalî de kar bikin. Ez jî pir kêfxweş im ku min çalakiyeke win kir ku ez bibim mîsal ji xort û keçê me kurmanc re ino em kanin bikin. Em jî kurmanc em di her çalakiyê de hene. Em kurmanc em kanin tiştine pir bilind bikin. Armanca te jê ev bû jî Omer. Nav rastî armanca min piştî min ku va musabqeya astê didiya li Holanda anî cem min firas ji min re çêbûn. Ji min re ji çar dewletan firas hat ê international diwarî. Ji min re ji bajarê Sînê hat, Filipîn û Tirkiye û Îspanya. Ev musabqe duwelî ne. Şîrket te re tewasil dibin îca tu dixwazî şarik bikî. Min jî bû bajarê Sînê ixtar kir. Lano ez kêm navê Kurdistanê tê de şarik bikim. Belê. Pir baş. Wê kengî ev ev pêşbirk bê lidarxistin li Sînê Omer? Heştî mehê yanzan ez disafirim bajarê Sînê û panzdehî mehê cem min nîhaî ye li wê derê. Em dorê çel dewlet in û Kurdistan ez jî bi navê Kurdistanê di nêv wan de me. Tê tenê bî ku bi navê Kurdistan serkeftin ji bo te dixwazim Omer bi hêvîdar im ku tu bi ser bikevî. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Walla bi rastî ez dixwazim hemî miletê li pêş min sekinî di roja yekê de heya niha ez hemî milet spas dikim û dixwazim serkeftinê ji hemî keç û xortên me Kurda re û em ku bi xwe dest bidine hev em ê bastê bilind bikine. Ez jî wek ciwanekî kurmanc dixwazim Miletî me me dam bike û sewtê xwe em bi hemî dinyayê kin cîhanê kin ku em gî derê de hene em di hemî çalakiyan de hene. Belê. Gelek spas ji bo te Omer Bekir modelê Kurd ji Holendayê tu bi riya telîfonê bi me re bû hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim.